Loy Heseka Vêlî Vêlî biha Vêlî bi loy kurma lo Vêlî Go hora Hesek loy binya çiyayî Go hora kurma loy binya çiyayî Sê şevî danê loy pezne hevyayî Sê şevî danê loy pezne hevyayî Şevîna çarê loy talan lê dayî Şevîna çarê loy talan lê dayî Vêlî biha vêlî bi loy kurma lo vêlî Vêlî biha vêlî bi loy Hesika vêlî. Em kiçik bû em ha sivik bûn diçûne daweta du mamê me digot kurmamê me digot me lê diwegirtin me dizanî mesela em dihane mal de me xwe re digot em diçûne ciya me digot em diçûne pincara em diçûne çiya em diçûne pazi diçûne berxika mesela her ewê me xwe re Dinemîş dike digo karî me digo em ê bizanin ya em nizanin. Ên hem tişne dawet hat ey gune me we bêji stranan. Em jî gelan dêjin mesela gele ew hej me dikin yanî mesela bo strana bo ewa dêji bêjin em jî gele lê meymûn in yanî xweş ew e. Nayê min Songul. Ez pîtî de mezin bîme. Em sivik bîn mesela em me nedizanî em cehîl bî em diçûne pincara em diçûne bexka em çûne pêz mesela xwezgînî me dihatin mes me me nedizanî ka xwezgînî çanîne ka zewac çanin genc nehane mesela dîtiniya me mesela me dîtinî sa nedidîtin yên hatêne dîtinê wan telefonê wan hene mesela xebedana wan çaşsiyê wan gerandina wan mesela me yê me tişta sa çinebîn. Hema babê me gote erê erê na, dayika me gote erê erê na, mesela em bo birayê xwe dibîne beydîlî. Mesela tişta wisa ba me çi nebî. Niha yê wisa êdî gencê niha gele ew bîne zor bîne. Hema ya wan e. Bêje erê erê na na. Belê yê beê gele ew bî. Ez ne me 15 jî ez zewicîm. Min nedizanî ez diçûme gundê ya bancî bî. Min nedizanî tişta digune min min nedizanî ka ez çi nayê tiştê bînin. Ez bîna kiviya bîna wan da. Bi yabancî bîn. Min zimanê wan nedizanî mesele. Digune em here tiştekî bîne. Ez diçûme kuxta da disekinîm disekinî xwedê ew e çi dijne min bîne were. Ez cedî dihatim ez diçûm sihînek tînem mîskanek tînem tebaxek tînem çaydanek tînem min nedizanî ka navê tişta çi ye. Mesela digune min here sihîn bo me dijin sihînî ewan digune here mercme bîne. Mercme dima me heyrî ka mercme çi ne. Dima me heyrî. Ez cedî dihatim min digote xwesiya xwe xwesiya min digot nan tipat em dihatin nanê berê gele xweş bî sibheta berê gele xweş bî. Aha wisa bû yanî gele zewaca min gele ew çû yanî xeybî jî zor bî. Min sê çar salan mala bavê xwe nedidît. Bavê min dikete rê dihate seha min sê çar roja dima berfir dihat rê dihane girtinê. Birayê min dihatin. Dayika min ji bira min nîşan kirin yek carê hat. Hat nehate setê dana xwişka min. Bîne beydîlî nehane setê danê. Dayika min çû rehma Xwedê. Jin bira min ew taze ew beydiliya min ew hate setê danê. Dayika min nexweş bî bine Îranê bine ew tixtora gelek gêrandin çi çareyê tune bî. Bî de qanseyî bî. Gele babê min jî piştê wê çû jinek anî. Babê min jî gele anekê babê min jî na ciya da sa bîrî qana masî lê da. Ew jî kuşt min ne babê xwe baş dît min ne dayika xwe baş dît. Ê bi dil çok şükür ola baş bî dîsa Baş bî gencê mesela mal xwe wan baş bîn. Ano gorê wan şansê wan baş lê da. Yê niha ew e mesela keyfa xwe ne, eşqa xwe ne, dilê xwe ne. Yê bey na, yê bey hema ça bavê wan ça bigota dayika wan ça gota ew wisa bî. Ê çok şükür dîsa bey jî heta niha mesela baş in. Şansê wan baş lê da. Şeveqê em dirabê hetayê werê havîn ba. Em diçûne pincara, em diçûne berxwe, em diçûne pêz, em diçûne me didot, me bex te mesela cê wan temîz kir, peynê wan, berxê wan bî, şîrê wan bî, mêjandina wan bîn. Niha jî mesela bi te zistan sobe ne û se he dagirtine dîsa temîzlîka wan e, dîsa wan e. Em hat gunda hatin kena şehera nexweş in kî yê xelkî ne nexweş in. Gund daha xweş in. Dîsa me diçû kêf eşq diçûne pincara keçik cehil bên diçûne pincara xwe ra dilîstin xwe ra diçûne nav mala niha kes kesî deyê kesî naweke kes naşte mala kesê dinya wisa lê hatiye gelek xweş bî diçûne dîwana xwe ra stran digotin çîro digotin zalam televîzyon çinebî dîwana mêra û jina gelek xweş bî sibheta wan gelek xweş bî yê niha na yê niha hema wey lê kê xwe dike mala xwe de deyê xwe digire Dije bila ne kes bê ne kes biçe wisa xweş nîne. Hatin çûyîn xweş e, misafirî xweş e. Yê misafirê berê dihatin sê çar roj dimane mêwan, hespê wan hebîn, ca xweş bî, gelek xweş bî. Niha kes deyî kesî nake, kes naşte mala kesî, kes nayêtin. Wey li wê hema şewe de malê hev de rûniştine xwe bê gelek xweş bî. Ev şeqê direve Heta êwey temîzlî ke. Temîzlî jî ne xwe ne çiye hema roj heta ê mîndeke û balgiya da kuta û mîndeka bişo balgiya bişo nanê wan e çawa ne û wan e ah ew e îşê şehre çi heye. Tişteyî çûn ne hekî baxçe maxçekê hebe baxçekê rake temîz ke bide wey tişteyî çû nîne. Çi heye ku şehra şehra bê îşê xwe la bê emila bê ema celkî duadan şalwal dikişine ser xwe de gunda de gelek xweş bî. Hin qeder xweş bî gund. Mesela her yekê êmekek çêkî bo bêhna êmekê wan dihat digola filan kesê êmekek gelek xweş çêkiye ez dibî xutbe diçûne malê hev de. Ê niha na. Ê şehra kê yê haj kê heye. Kes haj kesî çinîne. Yê berê devkî gelek xweş digotin, wisa xweş digotin, dawetê wan xweş bî, xaniya dabîn. Yê niha bîne saza kê bî, bîna ewa na hev ketine, kes nizan tê ka kîj xwişk e, kîj bira e, kîj met e, kîj xalet e, kes kesê nas naketin. Bîna cegebesî lê hatiye çûye, kes nizan tê de, berê gelek xweş bî. Bike ça bî, bike ne genelix bî, ne çi bî, ne kafûr bî, ne tişta se bîn. Hema diçû fîstana dikine ber, wan da fîstan kiras dikine ber, kofiyê wan girê didan, zêr didane ber da. Da xweş dibî, sîlehê xwe dihotin, dihane mal da. Ew niha ne genelixê wan ê yek tê genelix re bigê, yek tê bere kafûr tê mêwan derê malê sekine misafir. Ê bêje ka bîk ha bîk, ha bîk ha bîk, bîk bîk wê kafûr de hê nedekete. Ê berê gelek xweş bî. Sad li bimîn te huya yek bûkê. Be diçûn zû zû hema mala da xese fîstan kiras kine be wan da destê xwe hew dida stranê xwe digotin derd kete kêf eşq dil. Niha ewe heta sê çar saeta zalim derê malê sekine mine huya bûka. Bî kafûr da niha bê gadî bê niha bê gadî heta têne mal da melê nû bayn dide. Misafe hinî diçe hinî dimînin. Kes haş kesê çinîne berê gelek xweş bî. Berê mal da bî. Berê mal da xaniya da bî. Xaniya mezin bî. Govê mezin bî. Xwe ra têya dilîstin heta çi çaxî. Niha yê derê venin. Derê venin roj heta yê wey derê venin çadira girê didin. Siwana diraxînin heta çaxî sê çar roja lê didin. Parê xwe bûş bûşine didin. Hekî dewkî bêje diha xweş e, diha temîz e, diha ew e. Yê berê gelek xweş bîn. Ê çi bike dest ketiye destê genca de. Destê mezina tişte çinû ne ketiye destê genca de. Duyên salona jî digirin ê tam zaten duyên salona digirin. Hema duyên salona dê jî ne xweş in. Gelek dawetê me gelek giran nabe mesela sê çar roja nabe tê di danekî be. Dêje bila illah derve be bila sê çar roja sazê me lê de. Sê çar roja bilîzin mesela sê çar roja kêfa wan be ewa wan be. Ê çi bike destê gencan e destê mezin a tiştek çinûne. Xwedê ema gund jî eynî wisa bî mesela heywan bî em şeveqê diribne hoyê heywanan me pazmezê xwe rê dêxist em diçûne pincara em pincara dihatin me çêleyê didotin me çêleyê girê dida golê molkê wan girê didan debar didanê. Roja dî paşti mesela pazmez dihat, me pazê xwe do, şîrê xwe makînê dida, alîkî tûxak hebê, alîkî rûn hebê, alîkî îmansiz hebê, her tişt hebî bolatî bî, wisa bolatî bî. Me bi torba îmansiz dida çerçiya. Penîrê eyaxsiz, penîrê yaxsiz. Gelek xweş bî. Ê niha êdî bîye poşet poşet bîne kilûkê çerçîka tê çi weca me bigirin. Poşetê çerçiya çi weca me nagirin. Roj heta yê diçe dixebitin mesela şeha dixebite xwîna xwe dixwe tê de ne poşa dika. Bey bê minet xwe re diçûn panîrê xwe didan, pazmazê xwe, heywanê xwe difirotin. Bû latî bî, xweşî bî. Niha Xwedê qebûl neke bihokî ye gel nexweş e. Em çi bikin? Çi destê me çûne. Çerçî dihatin, jinika xwe re falik vedikirin, mesela guhar dikerîn, gustîl dikerîn. Hinî xwesî wan ne baş bî. Xwesiyan şerê wan dike, digot çima paniyê diden, were falika vedike, falik direvin. Digot na wela hinî falik rast in. Ew helîma mirtib hebî, ew falikî wisa rast bîn. Mirtib dihane gundê de mesela tişt miştî nadin. Bi çî digiyan bûna guhara bûna gustîla bûna bazina. Diçûn didanî di xwesî û hinî xwesî ne baş bûn. Xwesiyan şerê wan dikir digot çima bû biçûk ê ma biçûkê xwe nediba ecandin. Me ji bî ba dabana wana. Ê bû latî bî jî tamahî jî tê hebî. Were çiya bilinde yê lo te nawa bîne yê. Cala wezê çi dila sew dilê te re ye benê yê lo nohe ye bîne yê. Wela kuro dîna were neçe yê yê lo wejî yê tiro yoy. Wela hekê didê diçî welatê xeyba gurbetiyê tu dê dorê destê xwe ev dolê yê lo min ro bêlî yê. Wezê çaxê gundê xelkê xerabiyê dimirim. Wezê xwe ra keme lo qebe kêleyê. Cala bêje pincar geliyê kûrbiyî wezna wav keteyê. Cala pincar hûrbiyî la wezna wav keteyê. Cala heta min serê xwe rakir ax la hevalê me yo dûr min kete. Ewe hema cehîliya xwe me dûte ser genca ser ewa be gencîtî bî. Dilketin bî, me dihoyte sewa cehîliya xwe me wisa dewas kir. Du kurkê me hene, çar kiçikê me hene. Min du kiçikê xwe dane mêr. Ez ji min dane mala baba xwe. Yek dayê birayî, yek dayê birayî. Min kurkê min jî nexweş e wellahî dişte xest xebatê. Çayê jî ne babê jî dormayê ne baş e. Heme înşata de çirrimîş bîn çol. Xwedê qebûl neke bi hatî kê xiste dinyayê ni kes nika di zarka xweyî ke yê yê dî yê ji zara ji tînê dî nikar bînin dîje em nikar xweyî kin mesaf giran bîye Xwedê qebûl neke çi bike kes nikar zarê xwe jî xweyî ketin. Niha çok şikir em dî kene ser zimanê wan em gelek xweş zimanê wan qise dikin yanî ew jî ca ca bi zarê me we dikin baş e yanî baş e normal e axir ca bi zarê me dikin baş e. Ne me zimanê wan dizanî ne wan zimanê me gele dizanî. Digune me digo wela te wisa dûr dane, wisa dûr dane, wisa dûr dane aliyê Îranê we ne. Ez digiriyam digiriyam min digo ax Îraniyan me me dikujin. Em ê çawa hene aliyê Îranê we. Babê min çû saetê dana ji mira min heta heftîkî mal wê de. Ez wisa digiriyam, wisa digiriyam, wisa digiriyam min digo Xwedê ev e babê min wana kuştin, dayika min kuştin lemanê nehatin. Erê wela wisa gele zor bî. Gele zor zimanê xelkê nezane, xelk zimanê min nezane, gele zor e. Wisa zor e. Hema dûmama min kurmamê min me tam çê dikirin. Me berê tam çê dikirin. Me salê kirek çê dikir. Xalçê niha xalçek wisa mezin û da mala babê min girtiye seranser bi algî heme min çêkine. Min tarîqa xwe hoytiye ser. Heme vê dawetîkê hatin digot digot te çi kir min got ez navê xwe ji mûtê ser da. Min got bila bîr neke. Balgî seranser min çêkine. Ayca me ser tewnê dirişne xwe yê şev dirêj bîn heta çix me xwe re stiran digot ku rapê me dane ba me, qîza pê me dihatin, dûmamê me dihatin. Me digot ka me re bêje bila zû tewna me ret me zû çêdikir. Me ber lampê çêdikir. Ca niha êdî ka lokiza ji qawîl nabe. Wala ber çirayê neftê me ber wê tewn çêdikirin. Me tam çêdike, me teşî dirist, me kon çêdike, diçûne zozana, me pîstê rûn tîna din, me panî tîna, me taze diçû tandû çêdikirin, em diçûne ber pê başê te, jinî kiçika xwe kes û zeh dikin, şeveqê lê didan diçûne ber pê başê te, wisa xweş bû, em dihatin me xêra başê te da, pazê me çûne ber pê başê te, me çû paz şerjê dikin. Şêx Eyşa ne gundê me hebî daîma dikete na gund mesela serê malê tasa rûn dida tîna dibû xêra pêz bû başê te didan digot bila bi te xêra wê. Ca me xwe ra tişt dibirin em êwarê şa dibîn heta şeveqê me digot em şe ber pê başê te me xwe pêk tîna cirkê kes û ze xwe dikin diçûne ber pê başê te dinya tarî. Ha em wisa hîn bîn strana yanê mesela he ewan me xwe ra stran digot heta em diçûne ber pê başî te. Ha rê be me diqetiya wisa mesela yanê ew wisa ne yanê em diçûne sîrika diçûne pinca minca re me xwe ra stran be ew kirin. Yan tişta wisa ew gelek xweş bû yanê beyê hewaltî gelek xweş bû. Mirov niha cayê hewaltî tê te bîra mirov dilê mirov gelek dişewite. Gelek gençtî gelek xweş bî. Wela hevî dekeyê wela hevî sîseyê wela deşte dolayo wela girdxeye bîseyê wela çipke malî başe wela kurî pîseyê wela bêje çayê başê te me hem dayo lo wî bilindeyê cala wezê hêkê donê lo hêkte pijeyê Wela cihêkê li xwîn dirije. Dere wezê biçûme wana şevtî li vê korê de. Cala wana şevtî li vê korê de. Cala texsî hatin tîtî lê dan. Wela wez qewbana wê texsîrê texsîra lawkê min jî tê de. Bêje çi genimê leb leb kirî Cala min ê bire çarşiya Wanê bazar kirî Cala min bo lawkê xwe daye qol saeta azêr kirî. Em çi bikin me bey neytibû jî ca mecbûr em sawa şiq bin. Wey baniyan batîne delalê dilê min lawiko Wey baniyan batîne delalê dilê min lawiko Kilê çawa yar tîne delalê dilê min lawiko Kilê çawa yar tîne delalê dilê min lawiko.